Wala verê em pir kêfxweş in û miletî me jî kêfxweş e heta zarokan û em mezinê me û em roka pir xweş e û berf e miletî me gî hatî viderkê Kobanê me pir xweş bûye. Rojeke pir xweş e me îna nekire em vegerine Kobanê û em rojeke wanî xweş bîbinin û ez dixwazim serkeftin ji Kobanê re bê û em bi xêr û xweşiya em hatine Kobanê û Salê çûnî ve çaxê em di çi wad'î de bûn, ne halekî nexweş bû. Bes eman ha em vegeriyane welatê xwe, vegeriyane bajarê xwe.